Ji navenda nûçeyên Orient News êvar baş temaşevanên hêja destpêkem herin ser nûçe. Desteya Berevaniya Kantona Cezîrê diragihîne ku hevrêziyê di navbera YPG û hêzên rejîmê de di şerê DAIŞ'ê de tune ye û kamîraya Orient News rewşa kolanên Til Birakê dişopîne. Serkirdeyekî Kurd dibêje ku divê Salim El Mislêt fitneyan çê neke û YPG daxuyaniya îtîlafê red dike. Netewên Yekbûyî diragihîne ku di şerê Sûriyê de 200,000 kesên Sûrî hatine kuştin û 11 milyon koç bûne û li Lazîqiyê teqîna avahiyeke rejîmê. Desteya Berevaniya Kantona Cezîrê nûçeya ku dibêjin nûçeyên ku dibêjin hevrêziyek di navbera YPG û hêzên rejîma Esed de di şerê li dijî DAIŞ'ê de li navçeya Cezîrê neyîn kir. Herwiha Desteya Berevaniyê da diyarkirin ku rizgarkirina gundewarê Hesekê û Qamişloyê di encama hevkariya di navbera hemî pêkhateyên wê deverê de pêk hat. Ji aliyê xwe ve û di hevdîtinekê de li gel welatînê Birêvebirê Desteya Berevaniya Kantona Cezîrê Nasir Hec Mensûr ragihand ku hêzên YPG û YPJ di rewşa amadebaşiyê de ne. Li Til Birakê û di encama operasyonên leşkerî de piraniya gundewar hat rizgarkirin û li gorî agahiyên dawî yên meydanî ku hêzên YPG li gel hejmarek ji hêzên Ereb ber bi pêş ve diçin. Piştî rizgarkirina Til Hemîsê ji rêxistina DAIŞ'ê operasyona Yekîniyên Parastina Gel YPG her bi pêş ve diçe. Di encamê de bajarokê Til Birakê û gundewarê wê bi tevahî hat rizgarkirin. YPG karîbû ku DAIŞ'ê li ser dirêjahiya 25 kîlometran paş vegerîne bi aliyê başûrê Til Birakê ve û operasyona xwe bi aliyê herêma Holê pêk ve bibe. Til Birak ango Wîlayet El Bareke wek ku DAIŞ'ê nav lê dikir, bargehek sereke ji DAIŞ'ê re bû, mîna Til Hemîsê û Şeddadê û herêma Holê. Û ji hêla xwe ve fermandariya YPG tekez dike ku ew naraweste ta bi dûrxistina DAIŞ'ê ji hemî deverên Rojavayê Kurdistanê. Hava destpêkê me em Til Hemîs em dest pê bûn me me gund rizgar kirin. Teyarat tehalif hinkî alîkarî da me bes hêza me quweta me xweş lê xist hevala xweş lê xist ew şikenandin. Me Til Hemîs rizgar kir em hatin Til Birek ti quwetê de alî me nekirin. Bi xwîna va şehîda bi xwîna vê YPG'ê bi xwîna va qehremana me dest pê kir me rizgar kir. Til Hemîs 17 saeta Til Birek 17 saeta me rima. Dema bû me xelas kir hava dest pê dikin gund gund bajar bajar rizgar dikin yani Til Birek hemû di bin destê hevala de ye. Rola firokên koalisyona navnetewî di vê operasyonê de giring bû ku sazî û bargehên DAIŞ'ê armanc girt û bi tundî derbên giran lê xistin. Beşdariya şervanên Ereb di vê operasyonê de diyar bû ku ew jî di eniya şer ya pêşî de bûn û pakrewanên wan jî hebûn. ونحن من أنا من الكون العربي يعني أنا من الشعب العربي. Ez ji pêkhatiya Erebê herêmê me. Ez û gelek hevalê me em beşdarê vê operasyonê bûn û di encama wê de me gelek gund bi dest xistin û operasyona me bi awayekî serkeftin derbas bû. Gelek welatî vegeran gundê xwe piştî ku DAIŞ ji wan derket û navçeyên gundên wan kiribûn qadên bo serjêkirinê mîna gundê Simêhan yê ku DAIŞ'ê serî lê jê dikirin li gorî axaftinên welatiyan. Piştî rizgarkirina Til Birakê û Til Hemîsê başûrê Qamişlo bi tevahî paqij bû û plana Yekîniyên Parastina Gel bi awayekî serkeftî derbas bû. Bajarê Til Birakê bi tevahiya xwe hat rizgarkirin. Êdî Yekîniyên Parastina Gel YPG diçe bi aliyê başûr ve û herêma Holê ji xwe re armanc digire. Ji Til Birakê bi Orient News, Ekrem Salih. Belê temaşevan hêja em ê li Til Birakê bimînin û ji wir bi me re ye nûçegihanê me Ekrem Salih. Ekrem êvara te bi xêr, rewşa meydanî a niha li derdora te çi ye? Silav ji we roj hemî temaşevanê hêjar e rewşa meydanî li Til Birakê. Em ana li Tilibrakê ne. Bajarê Tilibrakê bi tevahî hat rizgarkirin. Hel û her wiha li her çar aliyên Tilibrakê jî gundewarê wê bi tevahî hat rizgarkirin. Yekîniyên Parastina Gel anha ketine asta ku bajarokê Tilibrakê ji mayînan paqij dikin. Gelek mayîn li hundirê bajar, li hundirê mala û saziyê wan hene. Ez dixwazim bêjim ku firokên Koalîsyona Navnetewî jî derbin gelekî giran li bargehên sereke ê DAIŞ'ê xistin û beşdariya gelek pêkhatiyên herêmê ji erebê ê gundewarê bajarokê Tilibrakê jî diyar bû di vê operasyonê de. Ew jî cihê xwe di şer de girtin û li aniya pêşî bûn û hek kesên ji wana jî pakrewan ketin û her wiha jî beşdariya hêzên ê tên binavkirin Esanadîd ew jî beşdariya wan di vê operasyonê de berdewa diyar bû. Ana Yekîniyên Parastina Gel berê xwe dane başûrê Tilibrakê heta niha nêzî 43 40 kîlometrî bi aliyê başûrê Tilibrakê de çûne û ana wê karibin bigihin herêma Holê ya ku ana ji xwe re armanc girtine û wê di encama vê operasyonê de di demeke nêzî de wê karibin ku herêma Holê bi tevahî paqij bikin. Belê Ekrem aniha yanê em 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 dixwazin bi zelalî yanê bi nas bikin Çeteyên DAIŞ'ê aniha kîjan deveran kirine bin kontrola xwe? Belê Rezgeha ez karim bêjim ku eniya şer a ku destpêka operasyonê gelekî gelekî fire bû yanî ji gundê Cez'a ta bi Tel Hemîsê ta bi Tel Librakê eniyeke şer gelekî fire ye. Yekîniyên Parastina Gel karîbû ji ser va her sê ser vê xeta pêşî a cebheyê ser dirêjahiya va her sê bajaroka Wa paş bixe bi aliyê başûr de. Ez karim bêjim ana DAIŞ tenê di holê de maye. Ji ber gelek ji wana êgo nehat kuştin, êgo êgo karîbû birevê, ew na ketin herêma holê de tenê. Yanî ser dirêjahiya 40 50 kîlometrî ana Yekîniyên Parastina Gel ta bi sînorê Iraqê jî ji aliyê Tilkoçer ve dest pê kê diçê. Wê ana berê xwe bidin herêma holê ew jî ser xeta siyasî a Tilkoçer bi aliyê başûr de 90 kîlometrî dikeve. Ji her du aliyan de ji aliyê Tilibrakê û ji aliyê Tilkoçerjê jî operasyon berdewam e û herêm bi tevahî tê paqijkirin anha. Belê Ekrem ez dixwazim ji te nas bikim nişteciyên Ereb û nişteciyên Kurd her wiha hin pêkhateyên din jî tu kes vedigere malên xwe, tu kes vedigerin gundên rizgarkirî lê rewş hîn ne amade ye ku tu kes vegere. Belê Riyad, anha gundê ê li bakurê Tilibrakê ewna berî sê roja hatin paqijkirin û hatin rizgarkirin berî ku Tilibrak bi tevahî bê paqijkirin. Ewna welatiyên wan vegeriyane. Lê gundên me gundên ê wek başûrê Til başûrê Tilibrakê ewna hîn nevegeranê de. DAIŞ li wir gelek gund ji wana mîna gundê Smêhan yanî em derbas bûnê de li gorî axaftinên welatiyan yanî nikarîbûn ji kamîrêr biştexilin ew jî ji metirsiya DAIŞ bû. Kiribûn kiribûn qadên ê bo serjêkirinê û ji mer gotin bi nav yanî ê go serjê dikirin li wir ji kesên Misrî bûn ji kesê Lîbî bûn. Anha gundê ê başû ê li bakurê Tilibrakê welatî hemî vegeriyanê de û mê karibin rewşê li wir gijî bişopînin jî. Lê anha wek em got hîn metirsî di başûrê Tilibrakê de heye û mayîn ser cada ser riyan di hundirê mala de li hundirê saziya de DAIŞ gelek mayîn şûna xwe hiştine. Ew gundaya vala bûne li ne tenê ji destpêka operasyonê, li destpêka ku DAIŞ ket vê herêmê de ev gundên ê li derandorê Tilibrakê û Tilhemîsê jî bi tevahî vala bûbûn. Ana gelek gund vegera gelek welatî vegerane Tilhemîsê û vegerane Tilibrakê jî lê li aliyê li bakurê Tilibrakê. Belê, zor spas nûçegihanê me Ekrem Salih ku tu ji Tilibrakê bi me re bû dem baş. Navenda Çapemeniya YPG'ê daxuyaniya Serokatiya YPG'ê ya ku tê de helwesta Îtîlafa Sûrî red dike weşand û tê de wiha hate diyarkirin, Hêzên Yekîneyên Parastina Gel tevî hêzên Sandîd, Sanadîd û Encûmena Leşkerî ya Asûrî di kampaniya rizgarkirina gundewarê Qamişloyê de berdewam in û ev yek pêk tê piştî ku Til Hemîs û Til Birak ji terora DAIŞ'ê hatin rizgarkirin. Lê li gorî ku tê xuyanîkirin ku cemaweriyên ku li derdora hêzên me kom dibin ne li gorî daxwazên hin aliyên tîreyî yên ku deverên xwe bi destê DAIŞ'ê de hiştine. Her wiha û di dawiya daxuyaniyê de hate diyarkirin ku baştir bû ku Îtîlafa Îtîlafê û berdevkê wê Salim El Muslit pîrozbahiya serkeftina me bikirana. Em vê daxuyaniyê şermezar dikin û em banga wan dikin ku van kiryaran dubare nekin. Endamê ENKSê û endamê Desteya Siyasî di Îtîlafa Sûrî de Selah Derwîş ragihand ku divê Salim El Muslit bi navê Îtîlafa Sûrî fitneyan çê neke û pêkanîna nakokiyan di navbera pêkhateyên Sûrî de di riya daxuyaniyan de birawestîne. Mislit ji min re ji min baştir dizane ku hêzên YPGê ne li dijî pêkhateyên ne Kurd in û hemî pêkhateyên din wek Ereb, Suryan û Asûr di nav hêzên me de hene, di nav hêzên wê de hene. Herwiha Salih Salim Selah Derwîş li ser malpera xwe ya Facebookê ragihand ku piştî serkeftina hêzên YPGê li Til Hemîs û gundewarê Qamişloyê, Hin dengên nû derketin holê wek Grûpa Cezîra Erebiyê û bi hevjînê li gel rejîma Esed de bang dikin. Di daxuyaniyekê de di daxuyaniyekê de Navenda Çapemeniya YPG'ê ragihand ku li gundê Ikbeş hêzên YPG'ê çalakiyek leşkerî li dijî çeteyên DAIŞ'ê pêk anîn û di encamê de 5 çete hatin kuştin û wesayîtên wan ên leşkerî hatin têkşikandin. Her wiha û di berdewamiya daxuyaniyê de hate ragihandin ku li nêzî gundê Îdeniyê û li di encama pevçûnan de sê çete hatin kuştin û gundê Dikirmen hate rizgarkirin. Kesên ku dixwazin bê mal û malbat ji Bakurê Kurdistanê vegerin Kobaniyê da ku rewşa malên xwe serrast bikin û piştre malbatên xwe vegerînin, nema dikarin ku careke din destûra derbasbûna deverên xwe wergirin. Û ev yek ji ber ku ji ber ku derfetên jiyanê li bajarê Kobaniyê yê wêranbûyî pir kêm e û pêdeviyên jiyanê gelek zehmet e. Her wiha ew neçar dimînin ku di riyên qaçaxiyê re vegerin malên xwe lê ew di wê riyê re têne girtin û li ser sînor rastî lêdana polîsên Tirk tên. Belê temaşevan hêja em ê biçin Kobaniyê, sînorê Kobaniyê û li wir bi me re ye Zara Misto sernivîsê Malpera Welatî. Zara êvara te bi xêr, em dixwazin destpêkê berî ku em di rewşa merovahî û nişteciyan kevin, rewşa meydanî li gundewarê Kobanê gihaye kijan astê, hêzên Kurdî çi kontrol dikin û çi bi destê DAIŞ'ê de maye? Şev baş, silav ji bo te û temaşevanan. Rastî rewşa meydanî wek hêza Kurdî û hêza hevbeş Quwat Burkan El Furat roj roj bi pêş de darin. Ew li aliyê rojavayî Kobanî ew sînorê berê derbas kirin û derbasî bajarê Şêxlerê Jîrîn bûn wek navtê kirin Şiyûx Tehtenî û şer yanî bêtirî wî gundî yanî ew belde nahê nav tê kirin dest hêza hevbeş de ye. Tenê gundê Ewasiye û Şêxlerî Jûrîn maye Şiyûx El Foqanî wek derdorê wê hemû ketine dest ev hêza hevbeş merîkane bêjê li rojavayê Kobanê ev hêza gelekî pêşta çiye û emîrê wan hatine kuştin û wek çekdarên DAIŞ'ê hatine kuştin li aliyekî din wek rêxistina Dewleta Îslamî li nêzikî Qereqozax dora 40 kîlometr wek xendeqan dikole ji bo ev hêza pêşta neçe. Li alî wek Başûr û Rojhilat careke dîn li nêzikî wek Memel Ismend, Memel Lavarc û li nêzikî gundê Eydanî û li wa derdorna şer û pêvçûn berdewam in. Lê DAIŞ hêzeke xwe anîbû ji derve dixwaze ev hêza hevbeş derbasî wek sînorê Til Ebyed û wek ev deverên berê dest wan de wek meaqil têne naskirin derbas nebin. Lê berî Merîkanê piştî bêjê ev hêza pêş de darê li alî rojhilat dora 45 kîlometr şer dûrî Kobanê dibe û li alî başûr 40 kîlometr û li alî rojava û başûr dora Sûpên heyanî 40 kîlometr şer berdewam e û pêşva dare ev hêza. Belê kek Zara hate ragihandin ku Welatiyên em bêjin nişteciyên Kobanê yên koçî Tirkiyeyê bûbûn aniha gelek zehmetê dibînin da ku vegerin malên xwe serrast bikin, da ku vegerin careke din di jinûavakirina malên xwe û deverên xwe beşdar bin. Çi agahî li ba te hene derbarê têkiliyên polîsên li ser sînor, polîsên Tirk bi nişteciyên Kobanê re? Fermo. Belê bi rastî yanî yek kanê vegere tu muşkile tune ye, bi qolayekî dikanî vegerî bes tu gava tu vedigerî Kobanî tu bi karîseteke dihiseyî ji ber wek binyê tehtî bajêr 50% heyanî 80 hatî demirandine xeynce vê gund ku tiştek jî nebûne bîtirî xwe gişkî manî tê de hatine çandine berî sê rojan wek li gundê Rovî 10 kîlometr qulbeyî Kobanî wek sê xort jiyana xwe ji dest dan. Wek meselî tevcîrê hate çêkirin. Merîkane bêje rewş yanî rewşa xelkê gelekî ne baş e. Gava ku yanî ku xelk vedigere xedemat tune ne wek bunyê tehtiyê canibî sihî a tewre xerab yanî ku wenê ji her çar aliye de dorpêşkirî yanî tenê Tirkî te berra dê bes carekî te berra nadê tu vegerî heya niha wek mehelat û dikan tenê yek du du dest pê kirine belkî seydaliyak dest pê kiriye wek hewceta xelkê heye ku ev sînora were vekirin di warî tîcarî de wek kerîdorekî were çêkirin ji bo jiyana xelkê berdewam bê. Ger ev kerîdora venabe wê Kobanî wek bimîne mentiqak eskerî û jiyan wê lê nebe. Belê Zara li gorî şopandina te tu agahî hene ku deriyek deriyekî merovahî deriyekî merovî bo niştecî û koçberên Kobanê were vekirin di navbera Sûriye û Tirkiyê de li ser sînorê Kobanê? Belê wek hewldan hen Serokê Kantona Kobanê Birêz Enwer Mislim ew jî derbasî Tirkiyeyê bû berpirsiyarê wan dîn. Li bi rastî û heya niha wek ti soz tune ne hewldan hene û xelk jî wek banga xwe dike berpirsiyarên Tirkî îqlîm, hikûmet erê na cihûdê xwe tevda têkin kanibin deriyakî vekin jiyan bi vî rengî nêzîkî 20,000 kes vegeriyaye li bi rastî ê tê rewşa wan gelekî xerab e yanî xeynce vê jî hewcet heye wek hendesat yanî wezaretî hendesî ji bo niha hîn bi dehan laş hene wek cuses hene dibin di bin xaniya de di bin dîwara de havîn tê wê germ çêbibe wê nexweşî werin peydakirine hîn mal lixumkirîne hîn natine paqijkirine yanî gelek eraqîl û gelek kelem hene li pêş ew kesê hane ku bixwazin vegeriniye. Belê zor spas Zara Misto sernivîsê malpera welatî ku te ji Kobaniyê bi li gel me bû dem baş. Duh Serokê Rejîmê Rejîma Sûriyê pêşwaziya şandeyek Tirkiyê bi serokatiya Serokê Partiya Niştimanî Dogo Brincik kir. Her wiha Esed da diyarkirin ku têkiliyên rasteqîn ji aliyê gel ve têne kirin û ne ji aliyê hikûmetan ve. Her wiha Esed eşkere kir êrîşek tund bir ser Serokê Tirkî Recep Tayyip Erdogan û amaje kir ku ew jî siyasetek tarî birêve dibe û ev yek di riya piştgiriya wî bo hêzên tekfîrî û radîkal re tê xuyanîkirin. Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ragihand ku Rêberê PKK Abdullah Ocalan erkê xwe bi temamî derbarê operasyona aştiyê bi dawî kir lê di heman demê de Serokê Partiya Gelan a Demokrat Selahaddîn Demîrtaş bi awayekî ne bi berpirsyar diaxive û axaftina wî tê wateya ku ew ji hikûmeta Tirkî dixwaze ku ew çekan deyne. Di heman demê de ya rast ew e ku divê rêxistina teror a PKK çekan deyne. Her wiha Erdogan da diyarkirin ku têkilî di navbera Qindîl û Îmralî de qut bûne û ev tê wateya ku cudabûnek di hundirî PKK de çêbûye. Belê temaşevan hêja ji aniha bi me re ye birêz Salih Cafer nivîskar û siyasetmedar ji Holanda. Birêz Salih êvara te bi xêr em em dest bi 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 doza Kurdî li welatên herêmî bikin doza operasyona aştiyê di navbera PKK û Tirkiyê de eger çareser bibe û eger pêk were di nirîna te de çi bandora vê yekê li ser kolana Kurdî û li ser bûyerên ku li Sûriyê bûyerên siyasî û çi leşkerî diqewimin wê hebe? Belê êvar baş silav ji te û temaşevanên we re. Bi rastî ev demek dirêj e careke dîn tê xuyakirin ji hemû gelan re ku tu carî şerê çekdarî ne tu çareserî ye ji bo tu dozan. Ji ber vê jî ev demek dirêj e ku Kurd doza aştiyane dikin û PKK xuya ye çendî caran bi tenê yekalî şer rawestandiye. Lê mixabin ji Tirkiye û dewleta Tirk û siyasetmedarên Tirk û partiyên Tirk heta niha ti carî Kurd nepejirandine wek netewek, wek gelek û ti carî nefikirîne ku doza Kurd ji bi rengekî rêk û pêk, bi rengekî qanûnî çareser bikin. Lê vê dawî xuya dike hinekî pêşketin çêbûn di vê rê û di vê diyalogê re. Lê mixabin heta niha tevî ku pkk jî nerîna xwe dayê û Birêz Ocalan jî gotê em dixwazin şer bisekînin û tevî daxwazê ku wana kirî daxwaznê gelekî gelekî wek dibêjin yanî ne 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 li gorî ew qurbanî û û fîdakariya weqasa sar in lê dîsa jî mixabin hikûmeta Tirkî va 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 tiştana qebûl nake. Lê heger heger bibe gor ku tê xuyakirinê hinek gavne bên avîtin lê di wa gavana de jî wê bi dîtina min wê gelekî biçûk bin û dereng bin ji ber ti carî heta niha hikûmet berê xwe ne li çareserkînê. Lê heger çêbû ev çareserî bi pêş de hat û gavne hatine avîtin Wê 100% bandora xwe erînî li heremên Kurdî hebe, wê têkiliyan têkiliyên Kurdên Rojava em bêjin PYD û Tevdem wê wê jî li gel Tirkiyê xweştir bibe, sînorê Rojava wê li gel Tirkiyê bê vekirin. Yanî ev proseya wê bandora xwe li hemû parçeyê din li Başûrê Kurdistan jî wê bê liştin, têkiliyên navberê hikûmeta Başûr û Tirkiyê jî bi pêş kevin. Berê hene jî wê hîn baştir bibin. Hêvî ne heger ev bi rastî ev prosesa bi serî bibe bawerî me bawer im wê rewşa Kurdî bi tevayî pêş de here lê ne di wê bawerî de me ku ev tişt wek dilê gelê Kurd bibe wek daxwazê me bi cî were. Belê Birêz Salih em vegerin mijara Kurdî Sûrî ez dixwazim li vir Helwesta te em bêjin tu çawa dixwînî dema ku daxuyaniyek ji hundirî îtîlafê bi li ser navê berdevkê wê tê kirin û êrîşî û tê de berxwedana YPG û hin hin kiryarên ku wek ku di daxuyaniyê de hatiye ragihandin şermezar dike yanê ev cudabûnek nuh di hundirî rikberiya Sûrî de em bêjin Rikberiya Sûrî çi erebî bê û çi kurdî bê û ta niha tu helwest û ti daxuyanî ji Encûmena Niştimanî ya Kurd ew jî beşek ji îtîlafê ye tişt derneketî. Tu çawa vê bûyerê dixwînî Birêz Salih? Helwesta hemahengiya Sûrî ne tiştekî nî ye. Ev hemahengiya di gelek kêlîkên hestdar de helwestên Bi vî rengî dane berê jî carna wiha kirine. Ev ya bi rastiyekê tîne holê, rastiyeke bi rastî dilêş e yanî te'l e jî ku ta niha ti hêzên rikber Sûrî yên Erebî hîn doza Kurdî nepejirandine wek me niha li ser me li ser helwesta Tirkî jî got. Mixabin ev rikberên Sûrî kesên me Ereb heta yên demokrat heta yên pêşketî heta yên lîberal jî bi çavekî li doza Kurdî nanêrin, bi çavekî pejirandin li gelê Kurd nanêrin. Erê tevî ku Encûmena Kurdî îro ketiye hemahengiyê û hinek hinek wek dibêjin lihevhatin jî çêbûye, ew jî tiştnê pozîtîf bûn, merê nabêje na, lê di bingehîn de di çareya kêşeya Kurdî de Hemahengiya Sûrî ne amade ye. Hemahengiya Sûrî ta niha ne amade ye bi rengekî zelal, bi şêweyekî aşkere nabêje gelê Kurd li Sûriyê gelek e û li ser erdê xwe ye û mafê xwe heye wek gelê Ereb li ser vê xakê. Tê heta niha Bilindiya daxwazên wan e, nerînên wan e bilind Kurd Kurda dibînin wek kêmnetewek ji derve hatî û tenê kanin çend mafê wek dibêjin çandî û dibistan û der yanî. Ev gava ku Kurd pêş de tên li erdê di warê leşkerî de ev ya dibê cihê nerhetî ji ji gelek kesên hemahengiyê. Îca hinek dibêjin hinek nabêjin. Vaye dîsa careke dîn hat eşkere kirin ku ev pêşketinên û de û serkeftiyên ku Kurd dikin ne li gor dilê wan e ne ji ber vî hawî ev helwesta careke dîn derket holê. Yanê derbarê vê yekê Birêz Salih yanê di nirîna te de bandora siyasî, bandora helwesta Tirkî li ser biryar em bêjin ango em bêjin helwest li ser helwesta Îtîlafa Sûrî heye derbarê doza Kurdî? Na na bawer nakim yanî tevî Tirk jî kêfa wan jî doza Kurdî re Ji ber ku Tirkiye Tirkiye li dijî ku tiştekî Kurdî li Sûriyeyê were avakirin Tirkiye ev helwesta xwe ye. Belê belê helwesta Tirk ev e jî lê ya wan e ev e ya bi rastî ne ne di bin bandora ti dewletan de em divê xwe divê de yanî wek dibêjin zelal bin. Ev helbest ya wana ye ya ya hemahengiya Sûrî ye carne zelal dibe û tê gotin carne nixamtî ye. Lê heger wek ji Kurd dibêjin kêr li hestî disekine ev hemahengiya vê şêweyê bi rengekî aşkere dibe. Hemahengiya Sûrî heta negê baweriyekê ku Kurd li ser erdê xwe ne û Kurd mafê xwe hene, Kurd ne kêm netewek e û Kurd perçeyek ji Sûrî ye, ti carî nikan vê dozê pê yanî heger li cîne dijberên Sûrî serkeftiyên leşkerî dikin kêfa hemahengiyê tê. Heger Kurd piştî pêş de darin tawan Kurd Kurdan tawanbar dikin ji ber nikanin bipejirînin ku Kurd jî di gundê wek dibêjin kesê bireyê me Ereb tê de wek dibêjin bi rê ve bibin yanî yanî li xwe qebûl dikin bi hezarê salan bi sedê salan hemû parçeyekî mezin ji Kurdistanê di bin wek dibêjin desthilatdariya wan de ye li xwe gelek zehmet dibînin ku kêlîkekê yan çend mehekê di çend gundê Ereb di bin desthilatdariya Kurdî kevin. Ev mejiya xuya dike ku hemahengiya Sûrî negihîştêye, mixabin negihîştêye wê radeya ku bi rastî Kurdan hevbeş û hevparê hevparê xwe bibîne di wî welatê Sûrî de. Belê zor spas birêz Salih Cafer nivîskar û siyasetmedar ku tu ji Hollandayê bi li gel me bû dem baş. Li Herêma Kurdistanê li bajarokê Şengalê firokeyên hevgirtina navnetewî û hêzên pêşmerge êrîşî bargehên çeteyên DAIŞ'ê kirin û di encamê de sê bargehên DAIŞ'ê hatin wêrankirin û gelek çete hatin kuştin. Herwiha fermandeyê pêşmerge li Şengalê Emîd Haşim ragihand ku firokeyên şer li rêbendên DAIŞ'ê yên li nava Şengalê bi cih bûne dan. Haşim tekez kir ku di encama topbaranê de sê bargehên DAIŞ'ê bi temamî hatin wêrankirin û hejmarek mezin ji çeteyan hatin kuştin, lê hejmara kuştiyan ta niha nehatiye naskirin. Rejîma Îranî di kuştin û bidarvekirina ciwanên Kurd de berdewam e. Herwiha îro hate ragihandin ku şeş girtiyên Kurd ên bi navên Hemîd Ehmedî, Kemal Melayî, Cemşîd Dehqanî, Sidqî Mihemedî û Seyid Hadî Hisên ji hêla rejîma Îranî ve hatin bidarvekirin. Herwiha malpera Herwiha malbata Hemîd Ehmedî ragihand ku wan termên wan şeş kesên hatine bidarvekirin nedîtin lê rêvebirên zindanê ji wan re tekez kirin ku ew şeş kesan hatine bidarvekirin. Derbarê vê yekê Rêxistina Lêborînê ya Navnetewî û di daxuyaniyekê de ji Îranê daxwaz kiribû ku bidarvekirina çalakvanên Kurd were sekinandin. Cîgira Sekreterê Giştî yê Karûbarên Merovahiyê yê Girêdayî Netewên Yekbûyî Valerî Amos ragihand ku li Sûriyê û di encama şer de bêtirî 200,000 kes hatine kuştin û derdora 11 milyon kesên sivîl ji malên xwe koç û reviyane. Herwiha li Urdunê û di enca û di civîna şêwekarî ya herêmî de Amos raya giştî agahdar kir ku rewşa merovî li Sûriyê gelek xirab e û Sûriye di metirsiya krîza merovahî de ye. Li rojavayê gundewarê Şamê çalakvanan dane diyarkirin ku termên 33 şebîheyên rejîmê yên ku di pevçûnên li gundewarên Der'a Quneytirayê de hatibûn kuştin, veguhestin bajarê Qetana. Ji aliyê xwe ve Tevgera Ehrar Şam ya Îslamî ragihand ku nîçervanên wê heft ji hêzên rejîmê li bajarê Zebedanî kuştin. Her wisa firokeyên rejîmê bajarê Erbîn yê li gundewarê Rojhilat topbaran kirin û di encamê de du sivîlan jiyana xwe ji dest dan û bi dehan birîndar ketin. Her li gundewarê Şamê ketîbeyên Ehmed El Ebdo yên Artêşa Azad ragihandin ku wan rêzeke leşkerên rejîmê li rojavayî navçeya Qelemon bi moşekên taw armanc kirin û hemû leşkerên wê kuştî û birîndar xistin. Her wiha dane diyarkirin ku wan bersivê li ser komkujiyên hêzên rejîmê yên li bajarên Dimêr û Ennasiriyê didin. Di heman demê de milîşeyên Hizbullah yên ku di hundirî Libnanê de bi cih bûne, bajarê Esal El Werd û Çiyayê Qelemon bi mûşekên hawinan topbaran kirin û tê zanîn ku bi hezaran jî sivîlan koçberî wan navçeyan bûne. Li Helebê jêderê meydanî ragihandin ku ketîbeyên Artêşa Azad xalên rejîmê yên li Eniya El-Birec bi mûşekên Cehennem topbaran kirin û di encama wê topbaranê de deh ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wiha li bajarokê Xenasir heşt ji hêzên Artêşa Azad di kemîneke leşkerên rejîmê de jiyana xwe ji dest dan. Ji aliyê xwe ve malpera Heleb News da diyarkirin ku li bajarokê Dabiq çeteyên rêxistina DAIŞ'ê serokê ketîbeya Şuheda Xeza yê bi navê Xalid Hisên bi dar ve kirin. Li bakurê gundewarê Laziqiyê Eniya Şamî ya Artêşa Azad di daxuyaniyekê de ragihand ku wan avahiyeke hêzên rejîmê ya li gundê Eyn el Cûra teqandin. Her wisa Artêşa Azad xalên şebîheyên rejîmê yên li gundên Erama û Estirbê bi mûşekên hawnan armanc kirin û hejmarek ji wan kuştin. Li hêleke din li Çiyayê Dûrîn pevçûnên tund di navbera her du aliyan de derketin holê. Di heman demê de firokeyên rejîmê bajarê Misyef Selma bi bermîlên teqîner topbaran kirin, bê ku encam werin naskirin. Li rojhelatê gundewarê Himsê li Çiyayê Eşşe'ir pevçûnên tund di navbera hêzên rejîmê û çeteyên DAIŞ'ê de qewimîn. Piştî ku hêzên rejîmê hewl didan ku wî çiyayî kontrol bikin û di encama wan pevçûnan de bi dehan ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wiha malperên DAIŞ yên înternetê ragihandin ku di dema pevçûnan de firokeyên rejîmê rêzeke leşkerên xwe bi şaşîtî armanc kirin, bê ku encam werin naskirin. Belê temaşevanê hêja bultena me berdewam e lê piştî navberekê. Li Qamişloyê civîna lêvegera siyasî tenê ji bo şopandina rewşa siyasî li dar dikeve. Desteya Berevaniya Kantona Cezîrê diragihîne ku hevrêziyê di navbera YPG û hêzên rejîmê de di şerê DAIŞ'ê de tune ne û kameraya Orient News rewşa kolanên Til Birakê dişopîne. Serkirdeyekî Kurd dibêje ku divê Salim El Muslit fitneyan çêneke û YPG daxuyaniya îtîlafê red dike. Netewên Yekbûyî diragihîne ku di şerê Sûriyê de 200,000 kesên Sûrî hatine kuştin û 11 milyon koç bûne û li Lazîqiyê teqandina avahiyeke rejîmê. Hate ragihandin ku lêvegera siyasî biryar dabû ku ew ê îro civîna xwe li bajarê Qamişloyê li dar bixe. Her wiha û li gorî ku hatiye ragihandin ku lêvegera siyasî wê di civîna xwe de bûyerên dawî li Til Temir û gundewarê wê bişopîne û mijara hevkariya di navbera hêzên YPG û hêzên Senadîd û Asûrî gengeşe bike. Her wiha gengeşekirina karê her du komîteyên leşkerî û ya Rêveberiya Xweserî di lîsteya civînê de ye. Di heman mijara civîna lêvegera siyasî de serkirdeyê tev demê Ebdulselam Ehmed ragihand ku tiştê ku tê texmînkirin ku di civîna lêvegera siyasî de rewşa siyasî bi giştî wê were gengeşekirin û nerîna endamên lêvegerê derbarê beşdarbûna ENKSê û endamên din di her du komîteyan de dê werin gengeşekirin. Li Qamişloyê û bi boneya salvegera sûşeşemîn a koçkirina nemir Mela Mistefa Berzanî, Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî beşê Nesriddîn Brahîm ahengek li dar xist û tê de hejmarek mezin ji niştecî û kesên siyasetmedar her wiha saziyên jinê jî beşdar bûn. Em temaşe bikin. Li Efrînê û bi hevkariyekê di navbera Tora Aram û Komeleya Melak a Xêrxwazê maratonek bezê ji zarokên kêm endam re hate lidarxistin. Agahiyên bêtir li ba Şêlan Yûsêf ji Efrînê. Çarçewa cerdeya em dikarin li hemberê kêmendambûnê rawestin, Tur Eman bi hevkariya Komela Melek a Xêrxwaziyê û bi awayekî bêpêşende maratona bazê ya taybet bi kesên kêmendam li bajarê Efrînê li dar xist. Hedefê me ji vê vê sîbaqê ina vê muaqîna têke nav mujteme ina bi sifetkî ne ina muaqîne mirov bi xwe nehesin ina muaqîne îaqa ne îaqeyê cisme îaqa îaqeyê êqil e û hedefê diyê ji vê sîbaqê ina em muhawele kin her însan kî vîtokî muaq muhawelekê bimeşê riyada bike riyada ji gêndira fêde ye û ê siyê em muhawele dikin di nav mujteme de di nav munezemata de ina li vê însanî nenerin ina însankî muaq e. Bi pişikdariyan dûr 50 kesî cirîdê ji diwara Newroz dest pê kir û herwiha şandekî fermî ji Rêveberiya Xweser li vê maratonê beşdar bûn û destxweşiya cirîdvanan kir. Bi rastî yan di vê rewşê em tê de vê zarokina, vê însanina bi hacetê rojik wenan e, karêkî hanan e, bibin zanibin na cizikî ji mujteme'an ne însan in zor li ser mujteme'an na bilexes vê rewşê de gerek her sazîk ê bi vê karî re dibe gerek her karekî hana însanî pê re bê. Beşîrê ku berî bi sê meha zewicî bû, li gel hevjîna xwe beşdarî maratonê bû û xwest nameyekî ji kesên saxlam re bişîne û bêje ku her dem vîna jiyanê li hemberê zehmetiyan bi ser dikeve. Ev sê meh ne zewicî me û ev jî kulfeta min e. Gerek e vê tiştiya bizewicin. Bi xêr sibe dinyekî vê xweştir dikin. Welaw noga çike zehmet e. Te sibe di her kerekî vê çetintir dikin. Min xweşî sibe tu nexweş bike tê çû bike. Te cû keve tê çû bike. Qedek çû kêş taro çû. Sebeb kêş taro. Hiç ki tek tê bişo. Ez dişixulim ez û qîz kir ber serfînê yekê bixwendin. Min ji ber kir em den şixulî am em qiçika diêşînin. Çar qiçik me hene. Ê mezin e vayê wan okî bî. İşte dem şixulî çûlê tê mîn ez têm lê û gijêl tînim dîdinim dibim derve û tînim. Kes enê nedimê kes nike yonê dera pîrê nike bi xwe dînê bixwe. Xwestekê me dixwazim ez bimeşim. Ekê ez dixwazim dewlet bi sade bişînim. Em pir fiqara ne. Ne ji dêk bofkên bê. Ka ez tenê bişixulê. Tiştî balkêş ew bû ku di vê cilîdê de kesekî binkeftî tune bû, lê hemî beşdar weke serkeftiyan hatin xelatkirin. Û tê bibîranîn ku tîmeke bijîşkiyê ya Heyva Sor a Sûrî li meydana Cirîdê beşdar bû da ku desta ewerdanê di rewşên ewerte de bike. Şêlan Yûsif, Orient News, Efrîn. Belê temaşevan hêja ji navçeyên Kurdî li Sûriyê me ev çend kurtenûçe ji we re amade kirine, fermo em bi hev re temaşe bikin. Komîteya Paqijkirina Kolanên Bajarê Hesekê ku Komîteya Ekolojî ya Girêdayî Şaredariya Gel dabû destpêkirin, berdewam dike. Li Girkê Legê Kongreya Jinûva Avakirina Tevgera Ciwanan a Rojava bi gelek biryarên giring bi dawî bû. Yek ji biryarên sereke ku hatine girtin, Yekîtiya Ciwanên Demokratîk li Rojavayê Kurdistanê ava bû û aleke taybet bi wê dê bê pejirandin. Herêma Cezîrê wê di 13 Adarê de komeleyên şaredariyên gel hilbijêre. Şaredariyên ku ev du sal kar berdewam dikin, wê bi navê xebatên xwe recayê dengê xwe jî diyar bikin. Yek ji şaredariyên ku derdikeve pêş û ya herî mezin jî Şaredariya Gel a Qamişlo ye. Li Hesekê Heyva Sor a Kurd li navenda Komeleya Çand ya Suryanî a li taxa Kelasê 305 tûrên nan li koçberên gundên Til Temir ên ji ber êrîşên çeteyên DAIŞ'ê koçber bûne, belav kirin. Li bajarê Diyarbekir yê li Bakurî Kurdistanê, zanîngehên bajêr alîkariyên madî berhev kirin bo ku Kobanê ji nû ve ava bikin. Li Amûdê Bingeha Newroz semînarek helbestî li dar xist. Di semînarê de gelek helbestvanên ku bi kurmancî dinivîsînin, wekî Mişel Osman, Umran Minteş û Xalid Umer amade bûn. Desteya Şaredariya Qamişlo li taxa Meyselûn, bîrek koland û pirsgirêka avê ya taxên Meyselûn û Cirnik çareser kirin. Rêxistina Têrên Emrîkî ragihand ku ew ê projeyên avê yê herêma Kobanê çareser bikin. Li Efrînê komeleyên Melak û Eman bi navê Em Karin maratonek ji zarokên kêmendam re li dar xist. Li Girkê Legê 23 rêveberên desteyan û komîteyên komînan tevlî korsê perwerdeyê yê li ser sîstema netewiya demokratîk û bîngeha komînan di demokrasiyê de bûn. Şaredariya Kobanê lez dide xebatên xwe ku beriya destpêkirina germahiyan cenazeyên çeteyan ên di xirabeyan de mane bi temamî derxînin û defin bikin. Şaredariya Gel a Taxa Xerbî ya Qamişlo û li ser daxwaza Komîna Şehîd Leheng a heman taxê, kanlîzyona taxê temîr kir. Piştî ku Kobanê ji çeteyan hate paqijkirin û vegera bajêr dest pê kir, saziyên zimanê kurdî jî di encama amadekariyan de dest bi perwerdeya zimanê kurdî kir. Jinên Azad a Rojava li bajarê Serêkaniyê korsek perwerdeya tenduristiyê da dest pê kirin. Li Sûriyê tevî ku piraniya nivîskarên Kurd ji ber nivîsandinê bi zimanê Kurdî dihatin asteng û qedexekirin lê ew di xebata zimanê Kurdî de berdewam bûn. Lê gotara Kurdî di çapemeniyê de gelekî kêm e û di qonaxeke qels de derbas dibe û piraniya nivîskarên Kurd ên Sûrî zimanê Erebî bi kar tînin. Gotara Kurdî di kîjan rewşê de derbas dibe agahiyên bêtir li ser vê yekê li ba Şerwan Mele Brahîm ji Hewlêrê. Beriya şoreşa Sûriyê gotara Kurdî li Rojava bi awakî nepenî hebû, lê piştî hin azadiya salên vê dawiyê û jiyana gelek nivîskaran li dervê welat jî, lê gotara Kurdî di asteke qels de derbas dibe. Em dibînin ku gotara Kurdî bi xwe jî hinek windabûn tê de peyda dibe û taybetmendiyeke wê xuya û diyar nayê dîtin. Sedema wê jî vedigere vê rewşa giştî ku Rojavayê Kurdistanê tê de derbas dibe. Ew nivîsandina ku em dixwazin ku bi zimanê Kurdî bê nivîsandin gelekî kêm e û ew ê ku bi zimanê Kurdî jî tê nivîsandin lawaz e ji aliyê rêziman ve, ji aliyê rênivîsê ve, ji aliyê avakirina straktura gotarê bi xwe. Di warekî din de piraniya nivîskarên Kurd jî heta niha bêtir bi zimanê erebî yan jî zimanên din dinivîsin û dibe ku negiringîdana bi nivîsîna Kurdî yek ji sedemên vê piştguhxistina zimanê Kurdî be ji bala rewşenbîrên Kurd ve. Siyaseta qedexekirina zimanê Kurdî jî bandora wêna gelekî hebû li ser vî zimanê ku di gotarê de tê bikaranîn. Ji aliyekî din ve xwendevan bi xwe jî. Nebûna xwendevanan, kêmguhdana bi xwendina gotarê bi xwe jî, nebûna rojnamevan rojnamevanên pispor, nebûna rojnameyên wêjeyî, rojnameyên aborî ev jî sedemek e. Piraniya govar û rojnameyên Kurdên Sûriyê jî êdî bêtir bi zimanê erebî ne. Tevî ku rejêma Sûriyê niha nema kara wa ji zimanê kurdî qedexe bike. Nivîskar bi xwe jî yanî her xwe dîtiye xwendina wî xwendina wî zêdetir xwendinekî erebî bûye bi rastî. Keltûr keltûrek erebî hatiye zalkirin li ser. Dûrbîna wî ji hindek kêşeyê netewî bi rastî û xwe dîtiye di nêv civatkî de ew civat zêdetir keltûr rewşinbîrî rewşinbîriyekî ya zimanekî biyanî bi rastî ya neteweyek dî hatiye ferdkirin. Nivîskarên Kurd nerîna xwe bi awakî realîst didin nivîsandin. Lê gelekên din jî hene tenê hestên xwe wekû helbestvanan didin nîşandan bê ku şirove bikin. Hinek helbestvan dema gotarê dinivîsînin, taybet gotara siyasî, wan meselên xwe yên layenên xwe yên siyasî û atifî û van tiştan tevlî nivîsandina gotarê dikin. Li Hewlêrê jî derfetek ji bo nivîsandinê heye. Lê dibe ku rewşa madî ya nivîskarên Kurd dibe kelemeke mezin li hember encamên wan. Hinek dibêjin ku gelek nivîskar hene bi tenê giringiyê didine wê yekê hin postên erebî li ser Facebookên xwe belav bikin û hinek layka ji xwe re bidin hev. Lê gelek jî dibêjin ji ber ku kes guh nade nivîskara û nivîsînên wan ew jî mecbûr bûne ku vî karî berçav nekirin. Şêrwan Mele Brahîm, Orient News, Hewlêr. Li dawî em herin ser nûçe. Desteya Berevaniya Kantona Cezîrê diragihîne ku hevrêziyê di navbera YPG û hêzên rejîmê de di şerê DAIŞ'ê de tune ye û kamîraya Orient News rewşa kolanên Til Birakê dişopîne. Serkirdeyekî Kurd dibêje ku divê Salim El Muslit fîtneyan çêneke û YPG daxuyaniya îtîlafê red dike. Netewên Yekbûyî diragihîne ku di şerê Sûriyê de 200,000 kesên Sûrî hatine kuştin û 11 milyon koç bûne û li Lazîqiyê teqandina avahiyek rejîmê. Bultena me li vir bi dawî hat temaşevanên hêja bimînin di xêr û xweşiyê de.